Dema we xweş be guhdarê me nê îja bi xelekekî nû ji bernameyê Nûpel. Niha di şervanê YPJ'ê li gel me amade ne. Yek bi eslê xwe ereb e û yek jî bi eslê xwe kurd e. Ka em bi hevdu re nas bikin û bi xêr hatina wan bikin û bi xêr hatin. Sax be. Em dikarin te nas bikin? Rûken Birîtan. Em dikarin te jî nas bikin? Ya Rûken Zîlan. Birêz Rûken em dixwazin niha hûn tevlêbûnê xwe nava refên YPJ'ê ji me re parve bikin. Hûn bi çi bandor bûn beşdarê nava refên YPJ'ê bûn? Yê ku herî zêdetir ser we bandor kirî çi bûn? Wala ya bandor kirî ser min demê min dît didî ku YPJ wisa derketî destpêkê wisa demê şerê Helebê de yanê min dît sîleh rakirî wisa şer dikê hemberî dijmin tekoşîn dikê ji ber vê jî rastî jî min dît ku yanê ger jin kanê hindek tişta bikê şer bike hemberî dijmin ez jî bi wê bandorîbûyînê tevlî refên YPJ'ê bûm. Piştî wê jî wisa hindekî karên ku me kirin wek YPJ'ê rastî jî min hîn xwest ez xebatên YPJ'ê zêdetir bikim. Ji ber vê jî dema ez tevlî bûme wek YPJ'ê min dît ku jiyanê ku nav YPJ'ê de cudayê ku nav civakê de ye. Ji ber vê jî min xwest yanê ya ku herî bêtir ku ez pê bandor bûme yek jî jê hevaltiya wan e. Hevaltiya ku rast di nav YPJ'ê de ne ku wekî hevaltiya ku di nav civakê de dibe meslehet bi hindek tişta de sînor mayîn. Ji ber vê jî ferq û cudatî di navberê malê de û di nav di nav YPJ'ê de heye. Ev jî hêj ku hezkirinê min hemberî YPJ'ê hemberî vê tekoşînê jin ya ku hemberî dijmin dikin. Însan difikirê ku rast e mirinek mirin her tim carek e ema demê wê mirina jî were bira mirinekî bi şeref û rûmet bê. Bandorbûn wisa bi min re çêkirin ez tevlî bûm. Em werin gel te tu bi çi bandor bû birêz Rûken? Yekemîn pêşî ye pêşê min nas nekir. Bi refî min nas kir deme şerê Dêrezorê. Dizanî deme DAIŞ ketine Dêrezorê. Ewqas îşkence derketine, ewqas şerê taybet ser yekemîn ser jinê pir der derdikeve. Yanî behs dikî dibêje 12 salî yanî jin dizewice. Yanî ew bandor min pir derdikeve. Min malbata xwe em got em ê derkevin vir. Yanî pir ew şerê taybet ser me derketine. Em derketin hin Dêrezorê min hevalên YPJ dîtiye hatin gel me. Di nîqaşê wê min qet min nizanî YPJ çi ye. Te dît ewqas yanî hîn meze dikî jinên ereb. Jinên ereb zêde dibêjin şû tiştek îqna nebin. Yanî ew ya wene xelas ye me jinên me ye ew em temam ew malê me ye. Ew zilamê me ye ew xelas yanî ew tenê difikirin. Fikirandina wisa ne, azada ne ya jinên ereb wisa ne yanî. Piştî hevalên hatin gel me nîqaşe yanî pir ez bandor bûme. Min got ew tiştek rast e na rast e ew refî hepêşe çawa em ê hîn sileh radikin ew bû. Yanî min hîn berê min got bavê min em ê kamî de çete şer bikin. Bavê min got tenê tu derkevî ser çete yanî em ê kiştî çete me bikuje ew malbatê. Yanî pir tiştek me zehmetî wisa dêre zorê me derketiye yanî. Me got yanî dêre zor rizgar nabe ew çete li eno giştî mêze dike a bandorî pir çêbûye niha hîn nîvî miletî yê dêre zorî çete çêbûne. Çima xelas iqna bûne jin wisa ne xelasa ew jin wisa dike. Yanî xas iqna bûne. Yanî pir çete min dîtine çawa jinê çete a jî jinê çete çawa psikolojî jinê çêdikin. Piştî wê me heval hatin gel me em derketin dêre zorê heval hatin gel me em kampê ne. Hatin gel me rûniştine bi axaftine bi aw bû. Piştî wê ez sekinî min qet nefikirî ez çawa tevlî bûm bes ez tenê çûm gel we dixwazim ez tevlî bibim. Heval got temam tu tevlî bî tevlî bibî. Bes bi îzn malbatê me ez tevlî bûm. Eger ez çûm tevlî bûm xwestekî min bû. Rast e kurdî min nizanî. Min keme zehmetî kişandibû. Min her her tim pirtûk dixwînim, pirtûk dixwînim. Min pirtûkê yekemîn ê erebî ji re yekemîn dê refî YPJ min keyfe neîş ew min xwendibû. Yanî hîn tiştek ez pirs dikim wekî tiştekî wisa pir tiştekî min pirsî min hene ez dixwazim hîn tiştekî ez ê bikim hîn ez nakim ew çima jinên wisa ne piro tiştek hene bandor dikin sileh radikin ez pir bandor bûme. Piştî wê min hîn neqaş derketine hevalên me gotin ne tenê sileh tu radikî fikrandinê te ye fikrandinê YPJ çawa dikî çawa YPJ şer dikin çawa ew takuşînê jinê çawa dikin lazim tu ew dizanî takuşînê jinê hemşî Dê refî YPJ. Fikrandinê min pir derketî ew bû. Piştî wê min her tim dixwazim hin heval gelekî min kurdî daxifin, pirtûkî kurdî daxifin, dixwînin. Pir ew pirtûkê Şehîd Sara dixwîne min pir meraq kiriye. Bes tenê hevalê min tercüme dikim min got navê pirtûk çi ye? Dibêje canê min her tim şer e. Yanî min çend cara xwend heval dixwînim kelekê min ez keleke fehm nakim çawa derdikeve tercüme min got ez tercüme hez nakim. Însan kelekê min tercüme dike yani tiştek heye şawa şawa rast e derdikeve bes çi ye min got ez dixwazim kurdî fêr bibim. Xwestekê min bêje yanî du mehek min kurdî fêr bû yanî xwestekê min e dixwazim hava kelekê min hîn han havalek kurdî hîn erebî nizanin ez dixwazim kelekê nîqaş bikin ev çî derdikeve refiye bi çi çawa derketiye çima ewqas wisa refiye bêje bi giştî rojavat yanî derketiye min pir xwest wisa fikrandinî min derdikeve. Her tim ew nîqaşê me derdikeve. Piştî wê min ew tevlî bûm min got zanim çima ew çete dêre zorî wisa dikin. Min hin dixwazim hin hedefê min her tim hedefê min ino ez ê jinê dêre zorî rizgar bikim bi çi yê bi tekoşînê min ê ye ye jinê ez çiqas hin tekoşîn dikim ew çiqas ez ê dikarim hin jinên ye dêre zorî fehm bikin ew tiştek nayê azadiyê we ye ew hin dikevin hin ardiyê tu nikarin hûn derkevin. Ew bû Piştî we her xwestekî min hêne kurdî fêr bûm, xwendînê kurdî fêr bûm, hênî fikrandî milî jinê. Yanî her tim fikrandî milî hîn jinê heye derdikeve her tişê. Bandorî min pir derdikeve. Çûm şervayê nû min dît. Şervayê nû min ew dîtibû. Piştî we Hêdî hêdî ev fikrandî min derdikeve. Hîna çûm perwerde min branşek dît. Yanî wek hîç jinek branşek dibîbîne pir ew tiştekê min wisa xweş bû yanî. Hîn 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 hedefê min mezin dibe. Mezin dibe ji bo hîn têkoşînê jinê. Ehem şî çiyê gel min e. Hîn dixwazim min berê got yanî. Min got ez çawa hîn jinê ez ê rizgar bikim. Min got tenê ez ê biçim silah rakim, ez ê biçim şer bikim rast e ew. Ew rast e ji bo me ye. Hîn em şer bikin bes kêlekê çi ye? Em ê fikrandinê yê jinî ew ya rast e û ya jinên azad e her timê dibêjim jin jiyan azadî em çiqas hîn em ê pêk dînim. Yani ew bi tenê peyvek ew dibêje jin jiyan azadî lazim em zanim çima ew her timê dibêjin jin jiyan azadî cewher e yanî. Yani bandor bî min av û ji bo refiye peje. Em werin gel birêz Rûken Bêrîtan. Birêz Rûken demê ku tu beşdarî nava refên YPJ'ê bûye, di nava refên YPJ'ê de balê te herî zêdetir çi dikişand? Yanê ya ku herî dikişand ku şaştî û rastî ji hevdu derdixistin aslanda ya ku herî balê însanan dikişînê ku me got destpêkê hevaltiya wan, dirustbûna wan, tekoşîna wan hemberî zihniyeta dewletê ya destletdar û tekoşîn tekoşîna hemberî ya cinsê qarşî xwe ev jî Sedemekî pir mezin e rastî jî ku çawa xwe perwerde bikin, xwe di zihniyetekî kaptalîzma ya ser jinê hatî meşandin em bêjin jî jin di civakê de wek makînekê tê hesêb. Bes zaroka bînin, biçin nizam çi bikin, her zaroka mezin bikin, zilam were wisa destletdariyê ser jinê bimeşînê ama di nav YPJ'ê de Yan em bêjin yekbûnek heye. Ew yekbûna dihêlê ku însan çawa yan dihêlê ku însanê hemberî zor û zehmetiyê hîn jî tekoşîn jî bike hîn jî di gavê ku mezin bidê avêtin. Dema ku YPJ hemberî DAIŞ û hemberî zêhnetê dewletê tekoşîn kir û şer kirî ew jî tê manê ku ev gavekî herî mezin e di nav YPJ'ê de Ku însanekî ger dijmin ji YPJ'ê tirsî bizanibe ku hêzekî ku mazin di dinyayê de belav bûye ew jî nav dibêjin YPJ ew jî yanê paristina jinê ye, yekbûna jinê ye, hebûna jinê israrkirin e. Yanê jin kane her tiştekî bike sîleh jî rake hemberî zihniyetê jî bisekinê. Ev balê min ya ku herî kişand ya di nava YPJ'ê de demê Aslan de îrada ku di jinê de derxistiye ya ku di nav civakê de hinda bûye ya ku hemberî wê tekoşîn kiriye îradê xwe derxistî û lê û bi her kesî re gotiye ez hem û ez ê hebim jî yanî. Birêz Rûken em dixwazin vê jî ji te bipirsin, piştî ku tu beşdarê nava refên YPJ'ê bû, nirînê malbetê te çi bû, îtîrazê xwe çi bûn? Ez bêjim îtîrazê malbatê min zaten nîn bû ji ber ku ya ku ez diyarî YPJ'ê jî kirime malbatê min bû. Ji ber ku dizanîn ku di nava civakê de keçik çawa ne, jin çawa tê dîtin. Bi çavekî çawa tê meyzekirin ama wan got got tu dixwazî tevlî bibê ew jî îradê te ye. Ez fikiriyam jî yanê rastî jî belkî min got jî destpêkê min got min hindek kar jî kir piştî wê min hindek di zihniyetê jin û zilam çawa ye û di nav jin jî di nav civakê de çawa tê hindakirin û tê Îşkencekirin, ez ser wê bandor bûm. Min got temam ez difikirim ku ez tevlê bibim. Wê demê jî zaten malbatê min jî pîşê min nesekinî. Got hev jiyana te ye û tu jiyanê xwe jî here. Got em nikarin jiyanê te hember jiyanê ku tu dixwazî tu em bisekinin. Bi îradê wan ez tevlê bûm û bi îradê xwe ya ku herî mezin jî zaten îradê min bû. Ji ber ku yanî Îradê me re ne ku wekî îradê malbetê ya ku dayîkê ya bav e. Ji ber vê jî piştî wê ez tevlê bûm. Yanî car cara min didîtin. Rastî jî bêjim demên dayîkê min jî her car ez didîtim û digotin te çawa serê min di nav civakê de danexist. Niha tu bûye YPJ jî serê min bi te bilind e. Ev rastiyekî însana ye. Însanekî medenî biçê ciyekî belkî hindek gotin were kirin ama demê însanekî wek YPJ derkeve tu dibînî ku hemû însan dayîk, bav, zarok, kal, pîr wisa hemberî te re dibin silav didin û germ germ nêzî te dibin tu zanî ku tu wê demê ji wan re îradek e tu ji wan re xwedî parastin e jî ji ber vê jî rastî jî ev bandorûbûyîn ser min çê çê dibe ji ber vê jî her malbatê min jî dibêje serî me te bilind e û ê bilind bê jî. Ez jî tu carî jî wê demê jî serî ne malbatê xwe ne ya ku bi vê fikir seroketî em rabûne çawa seroketî dibêje min projeyê jin nîvçe de hêştî min nedikarî berdewam bikira ecaba ya Ême em wek YPJ ez çiqasî bi wê rêyê ku seroketî dibêje min nîvî de hiştiye ez ê çiqasa berdewam bikim heyat kengî jî bi dawî jî bikim. Ev niha xwestekê min e jî ez dixwazim vê bêjim ji ber ku tiştê ku însan pir bêje jî hene. Asandeyê însan ne ku pir bêje însan ku pratîkê bike ew girîng e kanim vê bêjim. Hejan textê neyaran Kurdistan Hejan textê neyaran Kurdistan Em werin gel birêz Rûken Zîlan. Rûken Zîlan demê ku cara yekemîn te perwerde dîtî, te niha anî ser ziman te got perwerdê şervayê nû jî dîtiye. Demê ku tu derbasî perwerdê bû, wek hevalekî ereb zorlameyê wê çi bûn? Dersê ku herî zêdetir ser te bandor dikir û herî zêdetir te jê hez dikir di milê îdeolojî bê, di milê eskerî de bê kijan e? Yekemîn ez çûm şervayê nû, heval giştî ereb in. Ma perwerde wisa dît, ket fikrê min got perwerde çi em bibînim? Got min got sen însan em hin silah radikin em biçim şer. Hin fikrandînê min aw e. Piştî wê em ketin hin perwerdeya îdeolojî. Ew perwerdeya îdeolojî hin difikrandine di dersê hin zû zû tiştek hin fikrindî min serê min giran dibe ew tiştek ew perwerde çawa em hin gudar bikim ew çawa min çima ew perwerde hem gudar bikim çi ye min her tim heval pirs dikim ê got her jinekî lazim ew fikrandine bi her tişt lazim dizanî çima perwerdeyê bibîne yani însanekî dibêje her jinekî di perwerdeyê bibîne dikarî dê fikrandinê dikarî şer bike di siyastiyê jinê hînî ref YPJ dikarî hîn bi axaftin şer bike Min her tim wisa perwerde gudar dikim, pirsê her komîsyona ez pirs dikim. Yanî artıq her her navberek diçim pirs dikim. Cara ke heval gotin îro dîroka jinê. Min got çawa dîroka jinê yanî? Piştî we ketin hîn dîroka jinê behs dikin, jin çawa berî, niha çawa berî. Yanî pir ew tiştek ketin min her tim pirs dikim. Yanî her bandor min hîn dîroka jinê. Min her tim behs dikim niha çima em jin niha wisa ne ketin ew tiştek kapîtalîzm e ew tiştek ketin ê çima ew ne wekî perî. Yanî her hevalek wisa bersîv di min dibêje wisa ye wisa ye. Wisa bûye. Lazim her tim em zanin çima em wekî berê hîn bile jin û xwezayî bibe, çima ewqas hîn jin îşkence dibîne û xasan fikrandinê min hîn tehlîlê min derdikeve û min pir derdikeve ku derî di jinê erebî milê Dêra Zorê derdikeve. Min got ez diçim gel heval êvarê dibêjim ew rast e derketî jinên ê erebinî Dêra Zorê ewqas wisa dikin wisa dikin temam ez dibêjim em wisa ne temam xwe bi deng dikin. Na ewqas hîn nikarin hîn radibin î baxivin em vir in ew jinekî nikarin. Ê min her tim dîroka jinê pirs dikim kêlekê me ya heval dibêjin ez radibim heval pirs dikim temam em wekî jinekî em vir çawa hîn dîroka jinê him em ê karim hîn perfere bikim em çawa hîn ew dîroka jinê em ê bidim em çawa em karim hîn bidim yanî di mînak pir hene mînakî pir hevalên YPJ hene em her dikeve dîroka jinê. Dibêje dikeve ew raf YPJ dikeve her dîrokeke yanî dîroka jinê ye kemîne yanî. Yanî hew bandor min bû yanî hen ew ji bo dîroka jinê min pir ew ketî wisa fikrandinî min e. Her tim dibêjim min her tim kemî bi şervayê min nû yê dîtiye erebî. Ino erebî hêdî hêdî piştî wê min got hîn ew wisa erebî didin û ew jî kurdî avay gotin erê yanî wisa ye ref YPJ hîn kurdî heye û erebî heye di meyze dikî. Min dît yanî ew derketibû ji bo hîn ref YPJ. Piştî wê min hêdî hêdî ez xwestekî min ênî ez ê dîroka jinê bidim. Min carek hin her tim deng gudar dikim, pirtûk dixwînim, her jinekî meyze dikim, cinî ye civakê xwe gozlem dikim, ref YPJ çawa ne, ewqas şer dikin, ji bo her fideeyê ji bo Kurdistan e. Her tim pirs dikim ew bû û her tim min perwerdeya xwe tam dimîne, fikrandinê min tam wisa tijî dibe. Min her tim got em ê ez ê perwerde dîroka jînê bidim. Carek gotin em ê dîroka jînê bidim. Min xwestekî min ez erebî bidim. Min carek erebî da. Yanî ez pir kêfxweş bûm. Wekî ez wekî jineke ereb çiqas hîn ez ê takuşîn bikim. Yanî ew bû ji bo hîn dîroka jînê pir bandor bû li min derketî. Birêz Rûken Bêrîtan em werin gel te em dixwazin vê ji te bipirsin. Hûn bi xwe wekî nava refên YPJ'ê de hevalê jin, hûn têkoşînekî çawa didin meşandin, em bêjin ne tenê hevalê Kurd di nava refên YPJ'ê de hene, Ereb in, Siryan in, Aşûrî ne, ji her netewekî beşdarî nava refên YPJ'ê bûne. Hûn hevaltiyekî çawa bi hev de re didin meşandin? Rast e, ew em ne tenê Kurd bi hev re jiyan dikin. Kurd, Ereb, Tirkman, Siryan her ziman di nava me de ne. Em bi hev re jiyan dikin. Belkî wisa em bêjin jiyanê ku me got çawa mesela taybetmendiyê ku di nava Ereb de cuda ne, di nava Siryan de cuda ne, di nava Xiristiyan de cuda ne. Di nav her zimanekî cuda ye, netewekî cuda ye, dînekî cuda ne. Ji ber vê jî yanî carê yekemîn ku me got her tiştek jî di cuda ne. Em demê tên gel hevde em taybetmendiyê hevdu nas dikin, em eşîrtê hevdu nas dikin. Di nava ereba de çandê wan çawa ye, ehlaqê wan çawa ye, di nav ya neteweyê dîtir çawa ne. Di nava me de çawa bin em bi vê şeklê jî em taybetmendiyê hevdu jî nas dikin, em gorî wê jî hemberî gel hev em rûdinin, em dibêjin ev di nava me de wisa ye, ev di nava me de wisa ye. Ama hêdî di fikir û felsefe Rêber Apo de bi kijan şêwazê em tê de jiyan bikin, bi kijan terîqê em bimeşin û bi çawa em bidin hevdu fêmkirin em ê di vir de em ê bi hev re jiyan bikin. Ev rastiyek di nava civakê de yanî ya ku min destpêkê jî got hevaltiya wan ez bandor bûm hevaltiya YPJ'ê ev jî ez bêjim yanî di malekê de 3-4 keçik yanî 3-4 xwişk bi hev re nedikarî jiyan bikirin yan gotinên wan elemî li hev dikevin ama di nava refên YPJ'ê de em bêjin em demê bi hev re jiyan dikin em nabêjin ku yan em ji hevdu tam giştî fehm dikin ama jiyanek ku em bi hev re jiyan dikin jiyanekî yekbûnekî tê heye ew jî ser esasê fikir Rêber Apo ye. Ji ber vê jî yanê bêjin wisa ferq û cudadî di nav de heye ev nîne çawa em bi ereba re çawa ne bi kurda re çawa ye êzîdiya re çawa ne bi netewê dîtir re em çawa ne yanê em giştî em cuda cuda nêzî hevdu nabin ev em giştî wek ewekî nêzî hevdu dibin. Ser esasê fikirê Rêbertî em wisa nêzî hev dibin. Birêz Rûken Zîlan niha em werin gel te. Tu bi xwe wek jinekî ereb di nava refên YPJ'ê de. Em dixwazin niha pirs bikin hedef û armancê te di nava refên YPJ'ê de çi ne? Yekemîn hedef û armanc min e, min berê got, di fikirandinê min e, her tim dixwazim fikirandinê min e ez ê jinê ereb hîn tiştek ew yê kulana we ne, ew yê tiştekê we ne, ez dixwazim derxin yanî. Bi hedefê min, bi fikirandinê min ew tiştekê min YPJ girtibû, ez dixwazim her jinekî belav bikim. Min got her hedefê min ew bû yanî. Bilê çi bibe le bibe hedefê min ew e yanî. Birêz Rûken em dixwazin vê ji te bipirsin. Tiştê ku heya niha di hişê te de zindî maye, em dixwazin tu wê jî me re parve bikî. Ya ku di zindî de mayî ez her difikirim jî, belkî pir cara jî berê ez birazim jî ez difikirim. Bi êş e jî. Demê şer de ez bîraniyê ku bi min re mayî yek şehîd Êlan e, di du jî şehîd Evêsta ye. Yanî demê berî biçin çalakî bikin zaten ya heval Evêsta ne diyar bû kengî çalakî bike. Ji ber ku ew demê diçê yanî taybetmendiyê şehîd Evêsta nirînê xwe ser hemû hevala dide. Yanî taybetmendiya hevala çawa ye demê pêşê çawa bibe wê germayî wê rastî jî bîraniyê ya ku ya dawiyê hêştî ev nirîna ji bo Hemû kesayetên hevalên ku em bi hev re bûn zaten em ya em bi hev re nirînê xwe ser yek yek kesayet kesayet da yanê rastî jî bi min re bû wek wisa ewek tecrübeyek mezin ji bona ez bi her wê bi bîr bînim. Şehîdên me her şehîd her hevalek me şehîd dikeve em sozê xwe nû dikin. Em tevlîbûnê xwe nû dikin. Heya ku em fîzîkê Rêber Apo en azad nekin em tu carî jî dest jê bernadin. Birêz Rûken beriya ku em digihînin dawiya bernameyê xwe em gotinekî te yê dawî jî bigirin yanî bangawazî. Bangawazî min yekemîn hîn ji bo jinên ereb yekemîn hûn ji bo gelê giştî bibihîsin em ê ref YPJ çima ew derketiye û ew rêyekî dibêje azadiyê Her însaneke dikare dibêje ew rêyeke azadiyê lezim her însaneke her wekî jinekî ser wê bimeşe yê ji bo jin giştî baş bibe. Yanî ew xwestekî min ên her jinekî tevlî bibe. Birêz Rûken Bêrîtan em werin gel te jî bangawaziyekê te dawî jî bigirin beriya ku em digihînin dawiyê bernameyê xwe. Xwestekê min dawiyê jî rastî jî çiqa jin, jinên ciwan, xortên ciwan ya ku di nava sîstemê de hatî helandin, çawa şerê taybet hatî ser meşandin, aslanda bira xwe nas bikin, destpêkê ji ku de hatine, çû bîne, çawa hatî helandin û ê çawa hîn bi were helandin. Pêwîst e her kes dîroka xwe nas bike. Dîrok aslanda dîrok ne niha ye. Dîrok kir e, siba ye û demê pêş e. Bi keramet, bi rûmet em jiyan bikin. Ev jî yanê xwesteka min e. Yanê tiştê ku ez bêjim nîne. Yanê tiştên ku însan aslanda bêjê ya ku bi fikir felsefê Rêber Apo bijê jî yanê pir e. Yanê ew demê ku însan li însana dimînê, demê têkeve nav refên me, demê bizanibin ku em çawa jiyan dikin, bi xwe destê xwe zaten ji me nabe. Ev tiştekî heqîqet e. Heqîqet kes nikane rabike. Nizam bi xwe vê giştî dibêjim. Em jî spasiyê we dikin birêz Rûken Zîlan, birêz Rûken Bêrîtan ji bona ku hûn bîn mîvanê bernameyê me. Em jî spas dikin. Em jî spas dikin. Guhdarê me nê hêja em bi birêz Rûken Bêrîtan re bûn, birêz Rûken Zîlan re bûn. Bi hestên xwe, nêrînê xwe, beşdarbûnê xwe ya nava refên YPJ'ê ji me re parve kirin û anîn ziman. Em jî niha gihîştin dawiya xeleka xwe. Heya xelekekî din û bimînin di nava xêr û xweşiyê de.